Wekî tê zanîn em niha di pêvajoyekî pir dijwar de yî. Pêvajoyekî pir teng û pir xemgîn de yî. Ev pêvajoyê tenê armanca me serokatiya me ye. Tenê armanca me azadkirina axa me ye. Ta awayî nekarin me tune bikin. Her roj êrişa tênin ser hevwelatîn me. Tenê êrişa tênin ser Şingar, Rojava, Silêmanî, Kelar. Hemû êrişa tênin hevalên miletî sivîl şehîd têxin. Mesela ev vê varê Kelarê daye li malgî gundî daye li sivîl daye. Em we şermezar dikîn. Însanîn însankî wesa guneh bo kurî şehîd davî, şehîd êxistin. Em we dewletê şermezar dikîn. Em we dewleta wan îş diparêze em wan şermezar dikîn. Ew kurdî dibêje em kurdîn. Em însanîn bê guneh bo zarekî şehîda xweyî dernakevin em wan şermezar dikîn. Em wan rûreş dikîn nêv Kurdistanê de. Em wan şehîda bîr tênên, em bejna xwe li ber wan tewînîn. Em soz didîn, em ê li gor rêka wan, li gor qeweta xwe, em dê doza wan vîn. Em sersaxî ji malbatên wan re dixwazîn. Em bêjin serê miletê Kurd sax ve, însanên şerefê namî vê re sax ve. Em dibêjin bila Kurd ne çavtirsandî ve êdî bes e. Tenê armanca Kurdistanê serokatiya xwe, serokatî Çareserî bixin Îmraliyê tê her hemî miletê Kurd tê keve aramiya xwe, tê çareserî keve ve dinyayê. Em banî dewletên dinyayê dikîn, em hêvî dikîn. Bila çareserî bixin Îmralî, bila besa êdî besa dayik bigirîn, êdî besa ev balafirîn bê mirov bikevin ser însanên gundî, hevwelatên vi milete, miletekî Kurd xwedan zarek, zarekên wan çawa bimênin bê xwedan. Zarokên wan ne guneh in, ma ji Xwedê natirsin. Însana êtîm telin, bê xweyî telin. Ez dîsa serî serî de ez dibêjim miletê Kurd bila ne çavtirsandî ve, bila ravise xwe, êdî bes e. Ez sersaxî ji malbatên wan re dixwaze, şere ser navê çalakî wargeha Mexmûr. Ez sersaxî ji malbatên wan re dixwaze, ez dibêjim serî serokatî sax ve, serî gerînên serî çiya, hefsî zîndana, Însanê nuh çalakî de li ber xwe de serê wan sax ve, însanê kurdî şerefê namîs serê wan sax ve. Bijît Serok Apo şehîd namere şehîd namere.